Dem baş şopînerên me hêja. Hûn çawa ne? Hûn bi xêr hatine ser kenala Zimanê Kurdî. Îro em bi waneyeke nû li ser kenala xwe pêşberî we ne. Di waneya îro de em ê şêwazê hevnasînê bi we bidin nasîn. Heya dawiyê bi me re bin. Hevnasîn Hin bêjeyên xêrhatinê. Roj baş Roj baş Dem baş Dem baş Êvar baş Êvar baş Şev baş Şev baş Ez ê te bibînim. Ez ê te bibînim. Min bêriya te kiriye. Min bêriya te kiriye. Bimînin di xêr û xaşiyê de. Bimînin di xêr û xaşiyê de. Bi xatirê te. Bi xatirê te. Tu bi xêr hatiye. Tu bi xêr hatiye. Belê şopnerên me yê hêja niha hevnasîn di navbera du kesan de em ê nas bikin. Roj baş. Roj baş. Navê te çi ye? Navê min Aram e. Navê te çi ye? Navê min Evîn e. Tu çawa yî Aram? Ez baş im. Tu çawa yî? Ez jî baş im. Tu çend salî yî? Ez 25 salî me. Lê tu çend salî yî? Ez 23 salî me. Tu ji ku derê yî? Ez ji Efrînê me. Tu ji ku derê yî? Ez ji Qamişlo me. Tu çi karî dikî? Ez parêzer im. Tu çi karî dikî? Ez mamoste me. Ez bi nasîna te kêfxweş bûm. Ez jî kêfxweş bûm. Belê şopnerên me yê hêja bi vê awayî em digihînin dawiya waneya xwe. Heya waneya bê bimînin di xêr û xweşiyê de xatirê we.